Temaşevanên Rûdaw, em ê li ser nûçeyekî din rawestin. Sê endamên malbateke Rojavayê Kurdistanê canê xwe ji dest dane, dê Ebdulselam Akincî li Rihayê li gel me be, dê agahiyan bide me. Diyar e ew bi axê tên spartin. Ebdulselam, tê me cem te sedem çi bûye ku evan kesan canê xwe ji dest dane? Hinekî behsa zanyariyan li ser we jî bide me ka kî ne nasnameya wan. Belê hewar, doh doh demjimêr 6:30 êvarkî de li malekî li navçeya Hewakî ango bi navê wê tirkî navçeya Bozova ya Rihayê tupek teqiya di encama teqîna wî tupê de jî malbatekî ku ji Kobaniyê ne sê endamên wî malbatê canê xwe ji dest dan yek dayika bi navê Zeyneba 65 salî du jî neviyên û wêne rehmet kirine. Ji wan zarokan yek Arif hêj yek mehî bû, hê çilê wî derneketibû û Elîf jî şeş salî bû. Bûyer çawa qewimî ez tozekî behsa wî bikim lê berî wî dixwazim bêjim ji heman malbatî çar kes jî birîndar bûn. Yek ji wana zarokekî bi navê Mihemed yê neh salî rewşa wî giran e ew jî li nexweşxaneyekî navenda Rihayê tê Dermakirin di vî kêliyê de jî cinazê sê kesan dayika Zeyneba 65 salî û du neviyên wê li navçeya Hewagê ango Bozovayê bi axê tên spartin. Rewşa birîndara li gor zanyariyên li ber destê me cîgir e. Ew zarokê bi navê Mihemed rewşa wî tozekî girantir e lê rewşa birîndarê dinê baştir in. Tu bi çi şêwazî teqiye malekî yekqatî ye li nava navçê. Soba hêzinga li malê hebûye lê bavê malê Wate apê Weysoyê 75 salî ku ji ber ku extiyar e zarê wî xwestine li gel wî tûpa wî sobeya hêzingê sobeyek din jê re bînin ew sobe jî bi xazê dixebite dema ku anîne çend saet berî ku ev bûyer Biqewime wî tûpê anîne, wî sobê anîne li malê danîne. Di dema ceribînê de xortoma tûpê jê difilite, haya wan jê nîne. Ji ber ku sobeya hêzingê jî, hêzingan jî di heman demî de pêxistî bûye. Ar ji wira derbasî wî tûpa xazê dibe. Di encamê de jî teqînekî mezin çêdibe. Di encama wî teqînê de jî sê kes ji malbata Şêxo canê xwe ji dest didin ku ew ji gundê Toxlû, bûka malê ji gundê Toxlû ye û bavê malê yan jî dayika ku rehmet kiriye ew jî ji gundê Tilhaco ne. Niha jî cinazeyê wan bi axê tên spartin li navçeya Hewagê Hewar. Destê te xweş be bi van zanyariyan ji Rihayê tu li gel me bûyî Abdulselam Akinci.